تروریستên Daişê di nava peyayên Tirkiyaya dagirker dene. Li jêr navê artêşa Êlan dohsê Şemê, ev terorîst ji hêla Cerablusê ve êrişî gundewarên min bicê dikin û dîmenên xwe belav dikin. Lê wexta li hûrgiliyên dîmenan tê temaşekirin, ala Daişê li ser sînga wan e. Ev jî bi belgeyeke din a piştgiriya Tirkiyaya dagirker ji Daişê re ye. Herwekî, tiliya wê di gûrkirina kêşeya dêra zorê de jî piştrast dibe. Ev terorîst gefê li aramiya cîhanê dixwin. Hêzên Sûryaya Demokratîk got ku ev bi belgeyên han li ser aramî û ewlehiya herêmê û cîhanê xeterin. Herwekî, ev yek jî pêwendiya artêşa niştîmanî ya Sûryayî û Daişê ya bi sponseriya Tirkiyaya dagirker gifş dike. Heyet Tehrîr el Şam li derdora min bicê ye. Encûmena leşkeriya min bicê ragihand ku hejmareke mezin a terorîstên Heyet Tehrîr el Şam an ku Cebhet el Nusrayê bi 19 kîlometreyan li rojavayê min bicê belav bûye. Nexwasim ji çaxa ku kêşeya dêra zorê dest pê kiriye. Tirkiyaya dagirker van terorîstan ber bi min bicê ve dehf dide. Herî dawiyê jî wezîrê karûbarên derveyê Tirkiyeyê Hakan Fidan li Xwamûkor hat û got ku bûyera li dêra zorê tenê hişyariyek bo YPG'ye ye. Lewra hêdî hêdî plana veşartî li Parzûnê dikeve û dîsa jî Tirkiya bo dagirkirina bajarên din berê terorîstan dide Bakur û Rojhilatê Sûriyayê.